Ez wekî kiçeka Kurd, kiça bajêrê Zaxo, bi hemî hêz û şiyanê xwe ve, ez gel xwişk û birayê xwe dê berevaniyê ji axa Kurdistanê key. Taybet Kerkûka dilê Kurdistanê ku ew Kerkûk e me bi xwîna xwe rizgar kirî. Amade ne bo şevê tehdîdê û her wextî jî em çûn şevê dî me kare xwe kir em da çîn. Bes zûtirîn wext got şikest çûn ve. Heger her wext em amade ne, Zaxo hêlîna şoreşê ye. Zaxo hêlîna şehîdan e. Zaxo hêlîna serhildanê ye ya berxwedanê ye. أنا أحد النازحين من قضاء الحويجة، صار لي سنة من نزحت من قضاء الحويجة بعد دخول داعش، وهسه من تحررت منطقتنا قلت راح أرجع لمنطقتي لأن المنطقة أمينة إن شاء الله بعد دخول الجيش. من خەڵکی حەویجەم، کوردی حەویجەم، من لە ساڵەیم. ئەمڕۆ ئینشاءڵڵا ئەگەڕێنەوە بۆ کەس و کار خۆمان لە حەویجە. ئێمە خەڵکی حەویجەین. 3 ساڵە دەرکراوین. ئێستا کێشەمانی ئەولا ساو بووە. لە کوردستان ژیابووین، لە دووبز ژیابووم من. 3 ساڵە. وەڵا ئەگەڕێمەوە شوێن خۆمانە. هەر چۆنە بێ شوێن خۆتە. فەرقی نییە ئەم لا بێ ئەو لا بێ، هیچ عەیبمان نییە لەوێ. Ev roja cîhanî ya deşîştinê û li seranserî cîhanê ev rê tê gêran. 15 çiriya êkê. Em jî wek rêxirawa parastina zarokê Sêvze çile didin her sal em vê rojê sax keyne ve. Ji bo wê çendê ku em pitirê ku du hûşdar bikin li ser giringiya paqijiya desta. Çi çalakiyeka hebîtin giringiya xwe taybet li nav kempê, kempê ne nav wekî bajêr ye. Pêtiviya berdewam çalakê terfîhî, çalakê cîhanî lê bêne kirin. Helbet ya dest şûştinê jî êkiş çalakiyê giring e çimku giringiya hey bû warê saxlemiyê.